Bismillahirrahmanirrahim. Hemû kes dizanê dema ku dewletên dinyayê bi hevdû re herbê dikin, dereke ku hate standin ew dewlet ala xwe, beyreqa xwe li wê dê diçikênê. Yanî dibê vaye ev der kete bin zebt û rebta min de. Min ev der îşxal kir, min stand. Ha va ku hûn dibînin jî ev çi ye? Hûn ê bê mînî etek. Etekekî kin e. Na, ne mînî etek e. Ev ala şeytan e. Ev beyreqa şeytan e. Dema ku şeytan kesekî ji rê derdixê û wî dikê heval ji xwe re, dikê bin zebt û rebta xwe de vê ala xwe li wir diçikênê. Ev nîşana Wî kesî ye ku şeytan wî ji rê derxistiye. Ev sembola rûtbûnê ye. Sembola ku bûye hevalbendê şeytan. Allah Teala di Qur'ana pîroz de behsa şeytan dema ku bavê me Adem di cennetê de weswese ji wan re çêkir. Allah Teala dibê bila şeytan we ji rê dernexe bê çawa bavê we Adem ji cennetê derxist, bavê wey Adem û diya we Hewa ji cennetê derxist, cilê wan ji wa kirin. Gava biya şeytan kirin, cilê wa ser wa çû. Peyre vane tewbe kir, bavê me Adem û diya me Hewa tewbe kirin, Allah Teala tewba wa qebûl kir. Naxwe kesê ku şeytan wî ji rê derxê, ewil Cilê wî jê dikî, wî rût û tazî dikî. Çi zilam çi pîrek. Ku rût bû, rûtbûn li xwe qebûl kir, mana ku şeytan wî ji rê derxistiye, beyreqa xwe, ala xwe li wê dirê çikandiye. Îdî ev sembola rûtbûnê û tazîbûnê mînî etek sembola şeytan e, ala şeytan û beyreqa şeytan e. Vê wilo ji xwe re zanibin.